Metyo kuşo mevani wiye bu ledi dengi vanda problemek derket. Bu ev problem hal bu çareser. Bu emin haberi hadisa bidin. Vedir Ahmet gotine disa bidin te mevani te ve çi bejem de meseleye Katar'da mjid meseleye operasyona rakayda keremkin. Gelek spas Mehmet Baki meyvanemin reveberi Şaha Özgürdere Diyarbakır Brez Hasip yokuşu ezbeni mesela Katar'ı çiye van devlette Arap haş devlette lidiji Katar'ı çima beriyareki usa girtin Rastı dixwazin siyaseteke cezab kin. Mesele ne Katar'ı? Mesele siyasetek kul ve rojlata navên tê devam kirin. Dixwazin ve siyasetê cezab kin. Ev çi bû di sala 2010 de ku ev intîfazaya rojlata navên dest pê kir. Katar bi her havayê destek da gel. Evî gelek ku li muqabilê dîktatoriyê, li muqabilê zulm û zorê ku dava heqê xwe dikirin, Katar destek da gel li Libya, li Mısır, li Tunus û li Suriye destek da gişa. Fakat maalesef ev devleti emperyalist ku gelê rojhilata navên ku gihaştin gelek heqê xwe li Mısır, li Libya evan inkılaba paş xistin bi operasyoneke askerî li Libya Hafter hat serîş li Mısır Sisi anîn serîş li Suriye jî em temaşe dikin ku heqa bedel hat dan heqa insan jiyana xwe ji dest e heta niha jî bi taybet ji ber mudaxeleya evan devletê emperyalist ku ew jî muwafaq nebû Ev siyasetê dixwazin cezab kin çünkü Katar ji serî de wekî min got ew jî paralelî Türkiye siyasetê dimeşîne li van devleta devletê rojhilata navên û qenata wê El Cezîre bixwe jî heqîqeten ji bo mafê van gela mücadele dike. Dixwazin vê siyasetê ji ortê rakin vê siyasetê ceza bikin dava wan hebe yana em ê bên hindek îxtilaf ji berê de siyaseta Katar'ı çima devleti emperyalist rahatsız dike ya bi rastî evan devletê rojhilata navên pirê wan dîktatorun kiralin û ji bo meslahetê emperyalist ji bo meslahetê wan mücadele dikin temaşe dikin heta niha ku van devletê Ereba Suud û Bahreyn û İmarat evana tücarî ji bo em ê bên dijî İsraîl dijî xerabiyê ji bo tiştekî baş tî îtîfaq nekirine li muqabilê dijî Katar ev îtîfaq çêkirin û vê îtîfaqa jî piştî serdana Serok Trump Serokê Amerîka ku müddekîkê heftek çêbû piştî wê ku evê operasyonê çêkirin û em temaşe dikin heta niha ji vê operasyonê jî hew İsraîl memnûniyeta xwe bijar daye. Ev devletê emperyalist ne di mesela vê derê tenê de em temaşe dikin ev belkî bû 25 sal ku müdaxeleyê Afganistan kirine û heta niha Afganistan tu rojek xweş nedît heta niha ji nodî yekê de müdaxeleyê Iraqê kirin. مداخله اول نودی که دبو حتی نه عراق هم تماشات کن روزی خوش ندی جدو 2010 ده حتی نه بو 6 سال زیادتر دست پیکر لسوریه گل سوریه حقیقتا گلک بدل دا و هم تماشات کن نگه است نافع خو لمصر موافق بون لتونس موافق بون للیبیا موافق بون فقط تماشا کرد که پشتی و اوان دولت امپریالیست destek dan diktatora destek dan zalime o dişi gel inkılap şey bunu vedere ji bo maslahata ji bo menfaata avan devleti emperyalist ki baş ve avan dixwazin ku desalat darbin û desalat avan devam kin derdê wan ne mafê insana derdê wan ne hurriyete derdê wan ne tişkî baş e vê operasyona ku Katar jî dijî Katar jî tê çêkirin em bawerim ku dîs bi destê emperyalîst heye operasyonek heqîqeten gelek hezîn e Rezi kuş yani Katar jî di hemû siyaseta bi taybet a Sûriyê jî وقت ترکیه دفکره اوسا تفکری که یعنی وی کریز یعنی باندو گلو ال ترکیه چه آوره کرد
هێویا me ew ku ev operasyon ku muvaffak nabe inşallah. Ne Türkiye Kuveyt û Oman jî dixwazin bi sulh bê çareserkirin. Fakat hakikat ku ev operasyon ku muvaffak bibe Türkiye jî muhakkak ev tesir jê digire. Çünkü wekî min got ev siyaseta ku li rojhilata navên tê devam kirin. Ev siyaseta ku Katar devam dikir Türkiye jî aynı wekî wê hareket kir. Ew ê wekî Türkiye hareket dikir. Dijî zulmê, dijî zorbeya ji bo mafê gel, ji bo hukukê gel wan mücadele kirin. Katar jî bi vî havî û bi xaseten jî ku di mücadela Sûriyê ez bixwe jî müsaada gelê Sûriyê dikim. Ez temaşe dikim evan medreseyê ku tên ava kirin, evan firnê ku tên çêkirin, hemû projeyê însanî ku Katar destek dide. Takriben zêdeyî 2 milyon Sûrî li Tirkiyeyê evan devleti ecnebi, devleti garbi, devleti emperyalist tu destek nedan Türkiye destekî Türkiye'den fakat dîsa jî em temaşe dikin ku van projeyê însanî pirê wê Katar destek dide. Bi rastî evê ku operasyona ku muvaffak bibe ne bi tenê Katar İhwan-ı Müslümin de şahsiyeta İhwan-ı Müslümin de hareketi ku li rojhilata navên hareketi İslami و حماس دعوا فلسطین و گلی سوری کو 5 میلیون گل کوشبر بونه جبوان قطر گلک مساعده دکه و siyaseta ku Türkiye dimeşin evana güç behavre zayıf bibin jber vihavi em hevi dikin ku ev operasyonu inşallah muvaffak nabe. Rezi kuş rojlet navin gelek germe jaliye ki Katar'a jaliden operasyonu Rakka'ya doye Haziran destpekir. Yani ihtimali mazın hebu ku Amerika ve Türkiye'ye dest bir operasyonu Rakka'ya bekir. Lebele bir PYD'ye destpekir. O beriye ve operasyonu ji dısatır zede çeke giranda YPG. Gelo ve operasyonu çan roj devam ki jiberçi çan roj diyeceğim. Mesela Elbap çarpıcı meh devam kır. C2.5 bu Rakka ve paytak yani Daesh Rakka şuraya paytak tümüne level emdarının koridor ekibekine o endam Rakka'yı endam Daesh'i Rakka'ya dert kevin. Pişti ve operasyonu idare kirina Rakka'ya çabuk geliyor. Rastî Türkiye jî serî de Amerika dibêje ku em müttefikin madem ku em müttefikin û ez endamê NATO'yê me li mentîqa me û mesela ku min jî pir ku alaqedar e em bi hev re hereket bikin fakat Amerika bi peyê re buan re hereket dike. Türkiye gelek itiraz kir û di müddekî de jî Erdoğan şu Amerika xaseten jî vê meselê peyvîn fakat Amerika diyare ku karara xwedayet xwaze ku bi peyê de şûl bike. Bi rastî di meha Gulanê de me temaşe kir ku Daeş gelek hêzê xwe ji Raqqa kişand alî Tedmûrê û teqrîben 70 rojberê jî hinek hêzê xwe jî kişand Palmîra. Rusya got ku me ispat kiriye Türkiye jî iddiayê ve ku PYD û Daeş ittifak kirine. Hakikaten ji roja awilî de meriv temaşe dike hem li saha Iraqê û hem li saha Sûriye Daeş siyaseta gelek tarî û gemarî dimeşîne ku ji bo kê mücadele dike dava vê çi ye hetan hev rastî ku ji ber ku ev siyaseta wanî tarih meriv firtê nagêje meriv fehm nake ihtimale ku ittifak di nav Amerika û Daişî de hebe û di nav PYD û Daişî de hebe ji ber vî havî texmîna me ev e ku operasyona Raqqa pir dirêj dewam nake ew hêzê xwe ku bikişînin bi asanî ew ku PYD têkevî fakat müşkîle piştî vê hîn ew dewam dike. Çünkü Löder'e Kürt tücari Arap müsaade nakin ku bibin deselatdar li ser serêwan. Raqqa hem Sunniye û hem Arabin telabiyat pirê dîsa hem Arabin hem Sunnîne. Gava ku mesele bibe Kurdayatî û Arabayatî weşa ne bi tenê gelê Sûrî jî evan devletê gelekê ku Araba jî ew dijî vî
کو اوجی دستکی بدن جبر وی های براستی منت خواست کو کرد به شخصیتا پیدا ده کرد کو او عرب بين مقابلي هفدو ابن سياستك راس تجي مع الاسف بيدج رجع وليده بروسيا بايران باسد حركات كي يجي بامريكا حركاتك وامريكا تجاري جبو صلح جبو باشي جبو تشكيكو حقيقة كو قل استفادة جي كو تو سياستا ما ماشينه وفي سياستا جبر بيها وي سياستا كو باشه وداويا بيجي تونه يعني اندویژن احتمال هست که پیش روزی دا لسوری دناف کردو و عرب آدانجی وستن نکوش داریم مثلا. طبعا يعني اف بوتنسيال كواهي لعراق برزاني برنا خوازكو تيكل بيش هزي ايراني وهشتي الشعبي وهزي عراقي اوان اوبراسيون موصل لبيش بون جبر بهاوي كرد بس منطقه خو محافظه كرم بيش نتكتن فقط لفيدري بيدا وكي مقوت جاولي ده بإيران وروسيا رد جيوان مجادلة كري رو بأمريكا رد جيوان مجادلة فقط فيها ولاتي منطقة كرد وعرب وترك بهزار سالة بهفر جيان لفر داني مشاندن إيرو أمريكا الفيدري احتمال سيبك وهردس ام جيراني هفن ام براي هفن ام لتنشتها بهفر جيانك دوام ممكن جبر بي هاوي كرد وعرب ليدري بيدا بسبب دجمانتيا كرد وعرب اجي اف حقيقتك تاوانكي جلك مزنه Yine gerek spas. اجي سپاس كمش بوا اوجبا تماشاواني TRT كردي Spas. Bire Mehmet Baki meyvanime revebere Şaha Özgüdere biraz hasip yukuş bu. Hem mesela Katar'ı hem ji operasyona Rakka'yı jimara nırkanda. Ahmet Yukuş gerek spas ji bo te jî ji bo mêvanê te li Diyarbekirê temaşevan nêja Asîp Yukuş bû mêvanê me